Silav û rêz hevalno. Ez vê gavê niha li Xinûsê me, li mala xwe me. We digote te her tim li Taksimê di kuçeyê Îstîklalê dayî. Min jî got îja ez we bînim mala xwe, bînim Xinûsê. Avana pezê me ne. Diya min û bavê min gote were Xinûsê got em ê herin Balayînê. Em ê evîna xwe teze bikin. Ji ber wê ez hatim ew çûne tatilê na. Ez ê heftekî li pezam ez mêzekim. Em ê niha herin bikevin nav dewarê me jî. Em vana xwedî dikin û difiroşin. Erzan difiroşin kî dixwaze bira li ser Instagramê ji bira binivîse. Biya belaş in ha. Kî yekî bira ez yekî ser adim wê. Hevalno vê hefteyê mijara me tune. Ez ê di vê vîdeoyê de li gund em çer dikin. Jiyanek me çawa heye. Em bi xwe li gunda rêjber in. Em ê rêjberbûna xwe bînin ber çavê we. Ez hêvî dikim hûn ê jî hez bikin. Dest pê bikin? Na, dest pê nekin. Diya min bavê şer dikin. Ê firotanê? Wela me hemû belaş in. He? Ez ev miya qer heya? Ah, te dibî mesiya wellahînî. Qet neve te da 40 kîlo goş e. Hevalo ez ev çawa berê piçûk bûm, ez diçûm ber peza. Li aliyê me tê zevî hene ya. Kêleka zeviya sinor gelek xweş bû çêra wî. Jî min peza berda wir, ava min bizin gelek ziyankar in. 5 heb bizinê me hebûn. Law min dikir xwedê dikir, min nikaribû wan bizina. Diketin zevî, ez jî piçûk bûm. Min wî derxist anê diketin, min wî derxist anê diketin. Paşê ez jî xwe sikirim ez heya sibê digiriyam. Ew diketin zeviyê xwe zikê xwe têr dikirin, min wan dibir malê. Hevalo navê viya kur ne. Em di vana de bez di vir de alif dixwin. Ez na hundirê wî paqij dikim. Eva kay eşk e ji ber wî pez vana naxwin. Zanî? Vana davijin ku davijin meqama. Ez va telefonu bavê xwe kim. Telefonu bavê xwe kim lam zekim çend torbe dim peza çend bardan dim dewara. Li vir hewa anaka eksî 20 derece. Lê ma em serhed ne em na cem din. Li ser singê me hêk dikele ha. Hevalo van dara hemû darê fêkiyan e. Eva dara sêva ye. Alo Hecican. Eva ez ina alif bidim peza torbekî dixim ber pez ne wisa? Na na ez dimê. Ez ketme nav. Ez ketme nav, ketme nav. Wele çend torbe bidimê? Yani to Tamam. Ê ê ê congay dawara jî torbe ne wisa? Baba ben bê ne erê ben ne bê telefon ser me girte. Em dest pê bikin. Ez pêşî herim na ez herim alif bînim. Ego erê tijî bikim. Law law law. Heva va girane. Hevalo ev vardana kay kese 80 kilo ye. Ez hûn zanin ez yekê sporcî me ya. Em serhedî gelek jî hatine lema nawestim. Kuro milê min qerimî. Sermendî bû sermalê delalê. Hevalo min got ez werim Xinûsê. Min ji Ömer abi re got kekê me. Min got kekê ez çim Xinûsê. Ez ê li wir vîdeo bikişînim. Got temam kamerayê da min, min şande. Ka nego ka ev vî kamerayê ew kî bikar bîne. Yani beybûn prodüksiyon mala we ava lê me we xweza operatorek jî da min. Bena be. Kêr tune ba te. Kêr. Ne kêr fena kêrê ne. Heval nava kay zeviyê me ne. Cihayê zeviya me. Em payîza terin diçinin li patosê dixin. Dixin torba, divisana ji din pezê xwe. Heva ser rehebek şir biye zanê. Heval ev dara zanî çima hundirê kurine? Awan kar hene ya bizin. Ew ziyankar kevin hundirê kurin. Ji bo neke hundirê kurin evî darê na serxistiye. Ah. Çi giyakiye. Heval û rêjberdî, rêjberî şoxilê bav û kalê me ye. Yanî zaroktiya xwe de em wer nav tarişan e yan nav heywanan de em xwe li gund mezin bûm ez heya 12 salî xwe. Ji 12 salî şûnda hatim Xinûsê. Yanî ev kara karê bav û kalê me em em her tim dikin. Ew kurê kerêkî hatiye qazek me diziye. Tu kesim min sêr dikî. Law bê namûs te çima qaza me dizî oğlum? E ez nabêm te heram be qirka derneçe lê ma malê dizî tema pir xweş e zana. Min jî pir dizî kiriye. Hayde merim peze berdin. Hevalo, normalde em nakin. Peza xwe nakin lê ma me eyda qurbana pez kiribûn hatin firotanê. Lê pez me dane. Ya ya. Koçi wî. Ey kar. Bene mi? Oy. Çi bu ne? Kafes. Tamam kesire bak şimdi. Hop. Haydi bir meşe. Ez yukarı gelek hez dikim. Kudika mana? Aha wele me girt. Mirîşkên orospî. Hûn hatine genim dixwine. Heval vira tendûlik e. Diyan vir da nalê dixe. Derê tewlê kil kirine. Ane! Ka kilîta tewlê ka. Cî nebêje vir da. Ew kurê kerê qazi diziye ew lewre peza dewara ji bidize. Hevalo vira iş tewla me ye. Bi rastî vira anaka hûn lê mezelek ez aha sikirî me vira ez em hînê vira bûne vira pir sare heya em me vî vîdeo kişane deh cara me pêşa kamerayê me lens paqij kire sare ya qeşayî digire. Kamera çêlekê xwe ra vekim. Ez ê we û çêlekê xwe taniştirmiş bikim. Eva golka me ye. Golka vî çêleka hanê ye. Ji vî çêlekê jî ev golka çawa çê be nizanim. Eva sîmanta ya çêleka me herî baş e eva evana jî conge ne vanayê qurbanê ne. Wey Xwedê eva jî golika min e. Bino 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 çiqa şirînî çiqa şirînî çiqa şirînî golik. Valla golka jî a çêleka me siment e. Golik vir niye ji ber wî nayê merû. Kamerayê dibîne fobiya wê ya kamerayê heye. Du toba dirî zanî. Torbekî torbekî dim çêleka. Torba dî çêleka hinek jî dimîne xiber wan her çar hanî torbekî dim. Ê mezin. Tamam. Çi kor? Ê ona bira par. Ê çêleka. Ê çêleka. Tamam. Oğlum ku dikişînî? Ya bêbûn prodüksiyon min ji we re gote kameramanek jî bişînin we kamerayê da destê min emelê halê min kamerayê da desta devek de cigare destê de ser kamera o o Heval inşallah video me baş yedi Yani vê gavê bêbûn tenê prodüksiyon bêbûn prodüksiyon tenê kamera da me operatör ne da em xwe ez xwe dikişînim hevalek min alî genhana wê sezayî ye Zêdeyekî estetîk şîrîn ne wekî min ji ber wê pişt kamerayê. Min heya lîsê qedan de ez sibana dihatim min alif dawan ev dawan êvar eynî dîsa wî şeklî ve hatin Sembolê dest bi üniversiteyê kir paşê nav dawar derketim nîma ez kînga werim reka etin kevna tariş û aliyê diya xwe bavê xwe dikim. Oğlum ben fena ve sosyete çocuğu nini? Berbeni yargama nerva lemeno kira dikeni. Gava nermal mino kêra dikenî Yar bejna hevalê mino gela hol holî Seferek me rabû binê aliyê bînê golê Ser siniga hevalê mino ketim kînê kolê. Avan çêlekê me dijî popüler popüler medyayê ne. Yani ji ber wî jî antîpatiya wan li ser kamerayê heye. Lê me ez wan tewa têxim fenomen. Ez niha pêşiya axirê wan paqij bikim ji bo ku kayê teze bidim wan. Mirîşkê me jî di axira de hêk dikin ji ber wî ye li axira me dikin. Nazan pêla jûrê. Wî xwe de cat li golkê me çiqas şirîn e. Hevalo ronahiya vira ze ne baş e. Cal vî golkê me ze kir. Wê xwe de. Heval ava golka vir niye. Lema war cinûye. Yani hîna hînê me nebûye zêde vir niye. Ey teze min dawara ava hingî bûye neytiye. Çêleka simenta jî diya wî ye. Ev mozikê hane jî bavê wî ye. Heval ez gelekî ji heywana hez dikim tarişa. Yani ew çara ser kevin av tariş ji wan zewq dikim bi rastî. Û dengê min jî xweş e ya. Ji ber wê ew çara têm nav tariş, tariş xurt dibin. Yani dengê min wekî terapê tê ji wan re. Ya. Ew torbe ew ye model tu torbe ser vekiriye. Ye ye kedike bek tira tira. Hon nivyo rasa nerdiwan ma kakide. Tamam di torbe mi bidmonê jî? Na du torbe vekiriye yekî hindike piçûkê. Têrê nekir. Oval ola der obdi. Ama te. Terku? He? Terku? Ter iş ne? Terku? He? Terku? Her iş. İş. Heval o vega ve mina. Ez ê kay dewara jî bidime. Ew çam eka da. Ji wî şûnê ez ê dest bi paqijîya vira bikim. Paqijîkî baş bikim û em ê herin bikevin kela Xûnisê bigerin. Heval ev camêra jî bavê min e. Selamê min gişta re heye hetê temaşe dike Xweda rimçî wan be ê we be jî Xwedê îşê wan li hev bîne Xwedê selametiya xêrê bide we wan emanetê Xwedê bin. Tu ji me hez dikî? Qeş te hez nakim diya te hez dikim. Tu xwe tu zarê xwe tu ji kî pir hez dikî? Ji min yan ê dinê? Ez alikî her pêncê dinê alikî ne wisa? Eynî were. Tu alikî yek ew din alikî pênc. Ya te ev pir ji me hez dikî ne wisa? Eynî eynî. Qurbana serê bavê xwe bim. Şirintiya min Aslında ji bavê min tê. Diya me ne şirin e zêde. E, xwişk û birayê min li bavê min diya min şirin ew ne şirin in. Di mala me de en şirin ez im. Tabii. Hem şirin im hem romantîk im. Yani li wê derkê zanî ji me re bêjin dibin zarê mala romantîk komedî. Tabii. Hem bin zarê mala romantîk hem bin zarê mala şirin e. Yani ew ça kîl min mêze dike di jiyana wî de ez bikem jiyana kî romantîk komedî di jiyana de kêm nabe. Yani ez devê xwe de bi beybûna va digerim ma oxlim ew romantîk im. Law bi aya te ya wesa giranê ji av ji ketiye binê wala menûka bilind ke. Allo di vîdeoya din de hevalekî şirove kiribû gotibû min ji jinê Kurd re min gotibû jinê me. Min rexne kiribû gotibû ew peyvekî xelet e wilo nebêje. Ez dê borinê xwe dixwazim biborin. Tiştek wilo gerek ez nebêjim. Mafdar in. Biborin. Hevalê Devê min ziha bû Ez ji hevalê vejeteryan re dibêjim. Em van çêleka em şarj nakin, me xelet fehm nekin. Em tenê Xobiya bavê min ev e. An jî em ji heywanan hez dikin. Kuro lens tevî toza muxakayî. Ömer abi bibîne me kamera xwe set tevlî ew çar me xwalanî. Ufa. Jî en xweş. Avêtina rêxê. Na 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 beş beş. Ne. Jiyan. Golok te baştir dixwe em golkê nekişînin. Golok te baştir dixwe em golkê nekişînin. Wî wî wî. Law hî. Golkê cîn nexe. Di bostanê me de darê zerdela he ê sêva he ê sêva nedê heb çêştene. Sêvê tirş hene ê şirîn hene. Sêvê zivistanê hene, yê havînê hene. Eva jî givîştin. Darê şîlana jî hene. Niha vê gavê tenê givîş hene. Wana zivistanê jî li vir şîn dibin. Darê hurmiye hene. Yê karçîna hene. Hûn nizanin karçîn çi ye. Karçîn eva hurmiyê lê çiyê mezin ya yê piçûk. Ew in. Darê me yê avokado hene, yê mûza hene. Çîviyê herî baş ji vir dertêne. Em di vir de av verdin ser bostanê xwe li havîna. Eva dara zerdela ye. Zerderê zerderê vî darê bi rastî ahanda mezin dibin gelek xweş in. Ew çawa havîna ez car car nedirim pîçên mehela jorê tinê dikevin bostanê me sêvê me didizin. Bira li wan helal be. Dengin dane. Te yeka ez bêya vala ez gazikim têmê. Bê ya ya naynê. Mêzeka ez çawa gazikim têmê. Çiqa delalî te. Wela vana rin xurt ne barkim bavê vala bavê mayê vala şerjeke. Vî dengê derxim ya beran tê. Hevalo cere ew çawa ku beran li wexe gerekî hûn ji erde ranebin. Ew çawa hûn ji erde rabûn ya beran dîsa li we dixe. Hoştaş! Dût! Ez na serî hûrkim. Hevalo ez li gund bûm yasîna 11 salî me. Zivistan ez li ser berfê me giha daye. Ew ku peza min te beran hate. Beran li min xist ez rabûm. Awî li min xist ez rabûm. Awî li min xist ez rabûm. Cara çara nayê bîra min ez xeriqî me. Gundiyek me jî li wir hebû digot kuro ranebe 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 min jî nizanibû bê çi. Hevalo kayê me xilas bûbû. Me çû ji gund di kamyon ka anî. Her kamyonê de nêzîkê 150 em ji wan re bijin bardank. 150 bardank hebûn. Min tam îro 300 bardank anî. Zivistanê ka him pir biha dibe, alif him pir biha dibe hem de jî zivistanê bavê mana ka nikarin herimînin. Ji ber wê ez hatim min got ez simkiyat me virake ez kayê wan jî bikişînim. Min ka anî hemû li ba li bostan de îstif kire li ser hev, danî ser hev ji bo Heya havînê. Ez pir westiyam. Ez ê lazek şûnda jî herim çêleka bidoşim. We heya na qedîtiye mêro çawa çêleka doşe. Ez ê rabî wedim. Ez ji wer tiştek bêjim. Law li vir Starbucks tune. Aha ez perîşan bûm. Ez hînê Starbucksê bûme ya. Bavê min dibêje xebat karê mêra ye. Ne wes e. Bimeş. Evalo niha diya min Çêlekê doşe. Diya min kebaniya mala ye. Ana qîzê na qîzê zemanê nizan çêleka doşin ha. Hala hebe gave gere. Te anaka ji qîzê niha re dixwaz bê çi? Dixwazim edim. Qîzim gencin çer dikim reş xwe bike tiştî pîs nekim reş reka tûmometreka dike çi baş et dike kay çi baş et. Vallahi hînê ane qîzê wî zemanê nizanin çilekekî dosu bidoşin ancak herin Starbucksê qewa vexwin. Ancak qewa vexwin ancak tev internet. He. Telefonê wan destê wan dane. Ca terin xwe boyax dikin û li ser Instagramê efekt avijin ser resmê xwe me me xwe xapînin qîzê kuşka. Ya soza her qîzekî banana xanikî suwaxê xwe. Te faqa te jî faqa makyaj kir? No no makyaj çi. Te ji xwe bedew ne wisa bedewa ber dilê min. Xwedê min hema açî kir. Ez qurbana te. Çi xwe şîrinî. Elay xwe reka gundî tîn bira xwe buwax neke fenan. Eka bî buwax tîne. Keşkê gundî. Diya min ew wej min dixwaze. Bira ma çêleka erbo çêleka na. Tu dixwazî bêjî çi ji hevalê min re? Ez dixwazim ez têm çavê te û hevalê te Xwedê yar û yardimciyê we ve hacî bi xatirê we. Ji te ve re ma? Temamî hevalan re hacî. Ez jineka hez nakim. E Xwedê ji wan hez dike. Çima ji wan hez nake? Çi dikin te? Ew xwe zanin. E dorê kesî. Hoppa. Hevalno zaroktiya min li vir derbas bû. Ez di nav vî çemê de mezin bûm. Em her roj dihatin ketin vî çemê. Gelek xweş bû. Di van qeya me de hemû em sibeh heta êvarê em di van derke de bûn.